اف گوندێڤێر کانێ یە ناحیەیە شەڕا یا هەرێمە عەفرینێ یا ڕۆژئاوای کوردستانەیە. لە ناو زەڤیەن وی گوندی کالەمێرێکی کورد بە بلدۆزەرە عەرەبێکی هاوردە هاتیە کوشتن. محەممەد ئەبراهیم سۆران ژ گوندێڤێر کان ئێ ناحیەیە شەڕایە، تەمەنێ وی نێزی 8 ساڵیە. ڕۆژا شەمیێ بە بلدۆزەرە عەرەبێکی هاوردە هاتیە بریندارکردن. ڕۆژا یەکشەمێ لە نەخۆشخانەیە ئەعزازێ ژیانە خۆش دەستدایە. di tomareke dengî de gojnav Gundêvêr kanê gihiştiye tora medyayî ya Rûdawê çavkaniyek dibêje dema ku kalemêrê Kurd li keviya zeviyê xwe rawestiya bû, Erebê hawirde ku xelkê ti Rifetê ye kontrola bildozerê ji dest daye û pêl kalemêrê Efrînî kiriye û 5 darbehîvên wî jî hilkirine. Lem'an Xelîl berdevka rêxistina mafên mirov li Efrînê ji tora medyayî ya Rûdawê re got pirsa sereke ew e Erebên hawirde li nav zeviyên xelkê Efrînê çi dikin. Piştî Hewerebî hawirde Hewkolmêro Mihemed Îbrahîm Sûran kuşt, dona kese nekir û nebirticiyo. Wî şûn xwehişt û revî. Nikoş dibên vê qesid hotî kuştin. Pirsê me li vê derê hew Erebê di hawirde nov milk mewelid Kurda çi dikin û serbest destê xwe çûna dînan li ser rizqê digêndiyo. Em dixwazin wek rêxistinê mavên mirov li Efrînê heqê vî kesî hindo nabe û nabe pelkek were qulbandin wek heqê ê ber wî hotî kuştin û hindo bîne li gundê Rec û Bedîna Sinarê û li pir ciyo. Ji dema dagîrkirina herêma Efrînê ve di adara 2018 de bi 10 hezaran nişteciyên resen ên Efrînê ji neçarî heta niha li koçberiyê li nav Kavil û Kampan dijîn. Li hember jî grûpên çekdar, Ereb û Turkûmanên hawirde ku hejmara wan niha li herêma Efrînê 700 hezar derbas kiriye, dest danîne ser mal û milkên wan. Welatiyên ku li herêmê mane jî zeviyên wan rastî talankirin û birîna daran tên. Hüseyin Umer, Rûdaw. Ew dorê me hatin qutkirin.